Li her cakê bin dem baş, demê pêşkeşkirina bultana demjimêr şeşe û destpêkê de jî ser nûçe. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ofîsa xwe ya Rojhilatê Qamişlo vekir. Xwecihiya ENKS'ê li bajarê Dêrikê serdana malbatên şehîdên serhildana 12 Adarê kirin. Li Til Rifetê çekdarên PYD girtine ser maleke Kurd û xwedanê malê kuştin û şehîd ket û tevaya endamên malbatê birîndar bûn. Lawê Kurdê bi navê Mihemed Hemîd di rêya erkê ve spasiya Serok Mesûd Barzanî kir. Dubare silav. Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, êrîşî malbateke Kurd ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê li bajarokê Til Rifet kir û di encamê de xwediyê malê bi navê Cuma Îbiş jiyana xwe ji dest da û hevjîn û zarokên wî birîndar bûn. Tevî wê yekê hîn jî PYD bêdeng e û tu daxuyaniyek dernexistiye. Sedem û hûrgulî di vê raportê de me bibînin. Li navçeyên koçberkiriyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê di dehê Adarê de PYD'ê êrîşî malbateke Efrînê kir. Di encamê de xwediyê mal jiyana xwe ji dest da û hevjîn û çar zarokên wî birîndar bûn. Ji derên xwecihî li Şehbayê ragihandin ku di encama êrîşa PYD'ê ji malbata Îbiş re çar ji malbatê birîndar bûn. Xwediyê mal yê bi navê Cuma Îbiş, herwiha hevjîna wî Fikret û çar zarokên wî bûne qurbanî. Di hûrguliyên tawanê de li gor zanyariyên ber destê arkê ketine ku xwediyê mal yê bi navê Cuma Îbiş piştî rojekê û ji ber birînên xwe yên giran jiyana xwe ji dest da û hevjîna wî Fikret û çar zarokên wan di nexweşxaneyê de ne têne çareserkirin. Derbarê sedeman jêderan tekez kirin ku malbata Îbiş ya ji gundê Celimê yê Efrînê ne veguhastina ji bo Reqayê red kir. Her wiha hin nakokî li ser rêbendeke PYD'ê navbera wî û PYD'ê de çêbûn. Piştî nakokiyê PYD'ê êrîşî mala wî li Til Rifetê kir û ew tawan di dermafê malbatê de encam da. Di dema dawiyê de gotegota fermana Rûsya ji PYD'ê re ji bo veguhastina koçberkiriyên Efrînê ji navçeyên Şehbayê ji bo Reqayê derket. Lê hîn jî tu derencam tune ne û nehatine eşkerekirin. Derbarê tawanê û hûrguliyên wê jî PYD û alavên ragihandinê yên bi ser ve ta niha bêdeng mane û tu daxuyanî ji PYD'ê de derneketiye, bi tenê termê Cuma Îbiş bi nehînî li navçeyên Şehbayê bi xak hate spartin. Malpera Basnews li ser zarê jêderek xwe re gihand bû ku Rûsya ji PYD xwestiye ku koçberkiriyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên ku li kampên Şehbayê dimînin ji bo Iraqê veguhêzin. Ji aliyê xwe ve jî berpirsekî PYD gotibû ku tu agahiyên wan li ser vê yekê tune ne. Ev e nêzîkî du salan e ku koçberkiriyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji mal û milkên xwe hatine derxistin û di bin konan de jiyana xwe li kampên Şehbayê li derdora Helebê derbas dikin. Di her dem û demekê de gotegota rizgarkirina Efrînê li nava kampan de derdikevin, bê ku tu derencam werin xuyakirin. Duh jî cureke din ji bazirganiyê bi koçberkiriyên Efrînê hate belavkirin. Tê de li gor malpera Basnews li ser zarê jîdereke xwe belav kiriye ku Rûsya ji PYD'ê xwestiye koçberkiriyên Efrînê ji Şehbayê ji bo Reqayê veguhêzin. Heman jîderê nîşan bi wê yekê daye ku li gor bendên rêkeftina nehênî di navbera herdu serokên Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan û yê Rûsyeyê Vladimir Putin de hatiye îmzekirin ku Rûsyeyê ji PYD'ê xwestiye ku koçberkiriyên Efrînê ji bo Reqqayê veguhêzin. Ew yek wekû di raportê de hatiye ku li hemberî wê yekê Tirkiye dê rê bide rejîmê ku rêya Heleb û Latqiyê veke, serbarî hin tenazulatên din. Heman jî dera ku navê xwe nehatiye eşkerekirin tekez kiriye, dibe ku veguhastina koçberkiriyên Kurd rêxweşkirinek be ji bo operasyoneke Tirkî nû li herêmên di bin destê YPG'ê de be, çi li Rojava yan jî li rojhilatê Çemê Feratê be. Ji aliyê xwe ve Dara Mustafa endamê peywendiyên derve di PYD'ê de ji heman malpara navborî re gotiye ku ew tu kesî neçar nakin ku bibe derbider û tu agahî li ser daxwaza Rûsî tune ne, eger hebe jî nayê pejirandin ji ber ku cihê Efrîniyan Efrîn e ne bajarê Reqayê ye û ew bi mafê vegera Efrîniyan ji bo navçe û gundên xwe ne. Daxuyaniyên berpirsê PYD'ê derbarê vegera Efrîniyan berovajî tiştên ku li ser erdê çêdibin tê, ji ber ku şêniyên Efrînê tekez dikin ku ew wekû dîlan di nava kampan de mane. Ne dikarin vegerin Efrînê û ne jî berê xwe bidin taxên Kurdan li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê. Tevî wê yekê jî ne diyar e çarenivîsa wan dê li ku derê be, lê di demên bê de mijar dê xuya û zelal bibe. Li navçeya Eşiyê ya bajarê Efrînê ji ber kolanê di bin mizgeftê de beriya çand rojan minareya mizgeftê hate xwarê. Ji dereke taybet ji Efrînê ji dezgeha Erkê re da zanîn ku ji demekê ve û çekdarên Emşat li zêran digerin û li bin mizgefta Şiyê jî kolan e. Heman ji derê da zanîn ji ber kolanê minareya mizgeftê hate xwarê û di dema minare hate xwarê tu ziyanên canî nehatine tomarkirin. Belê temaşevan nêje ji bo gotûbêjeke bêhtir û ronahîxistineke bêhtir li ser rewşa bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê zibirê xwe bidime cem lêkolînerê Kurd Zekeriya li Hosarî. Mamoste Zekeriya tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Efrîn ew rewşa ku niha bi ser de hatiye ango rewşa tê de derbas dibe em karin bi çi rewşê bi nav bikin û wesf bikin gelo Efrîn ketiye çi qonaxê de û bi taybetî piştî ku guhertina demografî pîlana wê bi ser de bicî dibe. Gundî her tiştî silav û rêz ji bo we û temaşevanên hêja. Bi rastî jî destpêka mangê Avdarê ez şahiyê Kurda ê pir in hew jî pîroz dikim her wiha xembar im beramberî xemê Kurda û dilanî dirganiya wan û her şînê wan ez xembar im bi rastî. Ji bo rewşa Efrînê bi rastî jî Mera nikane bi hesanî bi nav bike, bi rastî jî ez dikanim vê bêjim. Rojekê Efrîn roja îro di bin dagirkeriyekê de ye. Ne weke ew dagirkeriya ku dîrokê de di mêjo de em dinasin, gelekî cuda ye. Roja îro xelkê wê koçber e, belayî ye. Roja îro xelkên din bi navna din, bi kulturek din hatiye neştecî bûye bi darê zorê li Efrînê. Efrîn roja îro heger hêjmara wê hezar û milyonek û 500 însan roja îro li Efrînê dimîne, jê kêmtirî 200,000 xelkê wê resen e roja îro li Efrînê. Bêtirî sê rubê xelkê wê Derbider bûye. Beşekî mezin jê li herêma Şehbe roja îro dimîne weke kamp in bi zorê ye. Bi rastî em nizanin paşeroja wan çi sînaryo, çi pêlan ji roja îro û paşerojê re ji wan re têne danîn. Ew jî bibin qurbaniya Bi rastî metirsiya mezin ew e bin qurbaniya pêlanên qirêj û em tev dizanin roja îro lihevhatinek navbera Rûsya û Tirkiye bi dar ket, hate ragihandin ku opozîsyona Sûrî bi serkêşiya Tirkiyê bajarokê Cisr Şewûr û Erîha radestî rejîma Sûriyê bike, hew jî beramberî ku ye hîn heta vê kêlikê bi rastî ne diyar e. Lê mumkin e beramberî herêma Şehba be, mumkin beramberî ew koçberên ku li wê de manî wan rakin hinek raport û agadarî wesa jî hene ku tekez jî nebûne ku wan bibin kampên derdora yan jî bi tehdîde karim bêjim bakurî Hara Eşrefiyê û Şêmaqsûd li Helebê cerdibên Heqli Remî li wê de dînin yan jî bibine Reqayê Sehra Reqayê yan Dêrûzorê ka eva han wê paşerojê diyar be yan jî beramberî herêmek din a Kurdî û Kurdistanî ê xaka Rojava be em nizanin. Roja îrê, îro Efrîn her tiştê wê rûyê wê hatiye guhartin. Bi rastî jî ez dikarim bêjim piştî guhartinek demografî ji xelkê wê re, ji kultura wê re, ji zimanê wê re, ji adet û teqalîd û erafê wê re, roja îro ez dikarim bêjim cenosaydek çêdibe dijî şonewarê wê. Dîroka wê, dijî şaristaniya wê zengînbûna wê çi aliyê aborî be, çi aliyê dîrokî be, çi aliyê rewşenbîrî û kulturî û şaristaniya wê û daristaniya wê û av û kenî û çiya wê be, bi rastî rûyê îro bi rûyê Efrînê ê kurdî û kurdistanî roja îro radibe rûyekî nû. Em karin lêkin ew rûyê nû gelkî cuda ye ji fikr û ramanên Efrîniya bi xwe jî û Kurda jî bi xwe jî. Ew fikr û raman ê ku. Tirkmanistanê taliya dinyayê kom kirina anîne Tirkmanê ku anîn li wê de neştecî kirine yan jî hinek Ereb in navbêra di qosa ez karim bêjim Ereb in ku bawer kirinî ku bavê Bîlal ew xelîfa îslamî ye ku wê paşeroja wan bin desthilatiya wê bin pêlanê wî de ku wê Efrîn ji wan re bibe welatekî nû tev xêr û berê wê ji bîr kirine ku ku dewla Osmanî 400 sal Desthilata wî li dewletên xaka erebî bû û tiştekî pêş nexist, bi rastî jî bûye sedemê şûnbûna û û ez karim bêjim tarîbûna fikr û raman û her tiştê ê welatê Baş e, ereban. mamoste Eva Zekeriya ez agadariyeke bi dixwazim rastî. xal bi xal li ser bisekinim. Binpêkirinin ku li Efrînê çêdibin weke ku tê ragihandin û tekezkirîne jî Dizîna şûnwaran weke niha di nûça me de jî hat geran bi dû zeran de, birîna daran, şewitandina zeviyan, kuştin, talankirin, dizî. Ev nake hemû jî bi awayekî em bêjin bê plan hatiye yan jî pîlanek planek jê re hatiye danîn û û ew plan heta çi radeyekê bi cî bû di dema niha de li Efrînê. Bi rastî bê tehefuz ez karim bê bê veşartin ez bêjim rastiyek e. Ev pîlanên ku li Efrînê hatine pêkanîn û hîn jî pêk tên hev hewl in ku têne danîn, hîn hewl bi temamî neçûne serî, pêlankirî ne. Dezgeh in bi quwet û bi hêz ser astên bilind li dû wê ne. Ji ber ku ez niha nemûne ji te re bêjim ser şûnewara û tevî ku raporta we de jî hat ku donî menara mizgewta yan camiya şîê hat herifî ji ber ku kolan din bin wê de çêdibe gerandina zêr û zîv û peyker û tiştê wisa şûnewara. Heva giş yanî bi neqş hatine. Kesên pispor serpiraştiya vî karî dikin. Kesên ku neqşên herêmê û şûnewarê herêmê û dîroka herêmê di dest wan de hene. Ev jî ne grûpekî çekdar, ne grûpekî sivîl, ne grûpekî leşgerî bi tena xwe van îmkaniyetên zor mezin dest de tune ne. Eva teqeniyat em dibêjin, teqeniyat cîhazên pêşkewtî li cem van hene ku wexta ku derin, Yani ez kam neqşek jeolojî jê re dibêjin xarîta jeolojî, meshek jeolojî ji herêmê re heye û ji ber wisa jî zanin her nuqtakê, her bin latikî, kevirekî ji kevirên Efrînê û yan malekê ji malê yan darekê ji darên Efrînê çi lê heye. Niha em jî xelkê Efrînê ne û em ji Kal û pîrê xwe de em li Efrînê ne û her bostekê Efrînê em dinasin û em pesporin di wî warî de jî. Lê bes ti carî me nizanîbû mesen bin dara zeytûnê ew zeviyê zeytûnê li wî alî mesen in û bin wê darê de mesen şûnewar hene. Erd e, rast e, tiştek lê tune ye, zeviyê zeytûnan e, baxçe ne îlaxirî. Mebest jê çi ye? Mebest êgo hatî, ji dûr hatî û ne xelkê herêmê ye, hatiye dibê li vê de dikole û bi rastî jî şûnewar li wê herêmê derdikevin bin vê dara zeytûnê bi hezara û bi sedhezara darê zeytûnê û hinarê û fêkî rakirine û bin wan kolane û felen jî şûnewar di wir de derxistine. Heva çi tê çi wateyê? Tê wateyê ino meshek cîolojî berê cem wan heye. Çêkirine berê. Ev jî ev hêza han ne hêzê grûpên çekdar in, ne hêzên grûpên biçûk in, hêza dewleta ye. Bi rastî. Mînakek din, piştî ku te kola peykerên mezin carna meselen şêrê Endarê yanî gelkî mezin e. Te nas kir. Wezna wê bi tona ye, bi hezar kîlo ye. Te nas kir. Tu nikanî grûpekî bi xwe berê xwecehî di wê herêmê de kanibe bikole, kanibe rake, kanibe bi alavên mezin û gewre ku rake sînora derbas ke û bibe here bazara Ewropa yan bazarê din bifiroşe yan jî têxe muzexanê xwe. Ev jî derbaskirina Yanî ji gerandina şûnewara, ji kolandina wê, ji derxistina wê, ji rakirina wê û veguhêzin sînora derbas kin bibin sûka bazara alemî, heva giş hêzên dewletê li pişt in, dewletên mezin li pişt in, grûpên mezin li pişt in, ne tenê ew çekdarê li wê deroja dim îro dimînin ê ku dikolin ewa destek in ez kanim bêjim bes pê kolandinê bi wan dikin. Wextê herêmek yan girekî şonawarî be bi rastî, yan jî kelayek be û kela Nebî Hûrî te nas kir, yan jî tilê Girê Endarê, yan jî ê Turindê, yan jî ê Çiyayê Lêlûn. Ewa. Erkê wan grûpê li wê de ku ewlehiya wê de biparêzin, xelkê ji wê de koçber bikin, wê de girê Cindirêsê meselen nemûne giş kirine baragehek leşgerî, diwarek ava kirin û di hundir de bi alavên mezin ku kolan û ew şûnewara derxistin û birin sînor derbas kirin. Ev jî giş bi rastî tiştekî mezin çêdibe, mebesta wê pîlanek û fikir û ramaneke îdeolojiyek li pişt e. Ne tenê ino mebesta wan dizîna zêr û zîv û tiştê wisa ye. Na, pêlana gewretir ji vê ye, piştî koçberkirina xelkê wê resen Kurdên Efrînê, piştî ku hêjmara rêceya xelkê Efrînê ku di hundir Efrînê de maye serî 20%, Tenasir û kêmtir jî ewa ku wan jî bin tirsê, bin tîrorê de ku wan bênin zimanê xwe ji bîr bikin, çekê xwe ji bîr bikin, kultura xwe ji bîr bikin, fikr û ramanê xwe, doza xwe ji bîr bikin. Piştî wênê ca dimîne ino rûyekî nû li Efrînê kin, ew rûyê nû ca bi destê Ew grûp in fikir û ramana wan ser Turkperest ku ji berê de hebû, roja îro nûjen bûye di Efrînê de. Ez karim bêjim dîroka dewleta Osmanî de hinek komele hebûn, navê komelek hebûn mebesta min tehdîd jî Turk Ocaxî jê re digotin. Turk Ocaxî çi muhima wan bû, çi erkê wê bû, çi rêznemayê wê bû, digotin her kesekî ku ne Turk be, Divê ewa tune be, divê ewa bihele di nav zimanê tirkî de, di nav kultura tirkî de, di nav fikr û ramana tirkî de. Ev tirk ocaxî di serdema desthilata Osmanî de roja îro heman fikr û raman komelên din çêbûne lê tiştê cuda roja îro wê çaxê tiştekî bi tenê tenê bû. Roja îro bin desthilata rejîmekî de, bin desthilata dewletekê de bi derfetin mezin, bi îmkanên mezin ku komelên vî rengî û vê fikr û van ramanê han çêbûne, roja îro pêlanên xwe li Efrînê û deverên din roja îro tînne û Baş e mamoste Zekeriya ez ê vegerime dema ku êrîşa Tirkiyê ser Efrînê dest pê kir û ji wî demî ku Efrîn piştî 57 rojan, 58 rojan kete bin destê Tirkiye de, dema ku xelk derbider bû. Wî demê li gorî ku derbider dibêjin li ser zimanê we û xwe ku jê derbas dikin, wî demê hewl dihate dan ku berê we bidine bajarê Reqayê. Piştî derbasbûna du salan jêderekê ya ragihandinê got ku Rûsya daxwaz ji PYD'ê kiriye ew derbiderên Efrînê ku jimareya wan bêhtir 300 400 hezar kes e niha li kempên Şehbayê dimînin we veguhazine Reqayê. Ev çi wateyê dê? Tê wateya ku dema êrîş ser Efrînê dest pê kiriye ev plan li holê bû. Di wî demî bi cî nehat di dema niha de dixwazin xelkê Efrînê veguhazin bo Reqayê. Yanî hevkêş ango dixwazin çi ji navçeyê kurdî werê bi vî rengî di dema niha de. Niha em tev dizanin berî du sala piştî pênc rojî din bîranîna duyem e a dagirkirina Efrînê hejdehê vê mangê bi rastî û em bînine bîra xwe berî du sala Çawanî Efrîn radestî Tirkiyê bû û ew grûpên tundrew li gel wê. Li Efrîn ne tenê bi şer, şer ez karim bêjim pêwîst bû ku ku hinek bawer kin te nas kir. Lê em tev dizanin Efrîn hate guhartin bi Xûtayê. Te nas kir bi Xûtayê û hinek herêmên din. Û ew xelkên ê ku opsisyon em karin bêjin ê ku li Xûta diman, Nas kir. Hatine Efrînê li ser neqşeyekê hatine Efrînê. Geleka ji wan jî got jî, xelkê sivîl adî gotin jî, got em ji Xûtayê derketin Xûtaya a Rojhilat, nas kir. Em jê derketin ser neqşê, ino hev herêma ku hûn biçinê ser neqşê diyar e, hev mala xaniyê ku hûn ê we ye, hûn ê herinê tê de danîşin, nas kir. Ev zeviyê we ne, ev milkê we ye, ev alavên we ne, yanî hatine ser pêlanekê hatine, ser Nexşekî hatine, ne ji xwe berê hatine. Her wiha tevî wê çaxê Ğûta Rojhilat radestî rejîma Sûriyê kirin û beramberî Efrîn radestî Tirkiyê û ew grûpên tundrew li gel wê kirin. Mebesta min, Efrîn hate radestkirin bi pêlanekê Rûsî, Emrîkî, Tirkî, Rûsî, Tirkî, Êranî dans kir û her wiha rejîm ser razî bû. Aha, ca di vir de temamiya vê pêlanê çi bû? Ev xelkê vê, em çi bikine ji wan xelkê wê ê ku li Efrînê dimîne 800 hezar însan, mirov li kes li nifûs li xelkê Efrînê heye. Aha, wexta ku xelkekî ji rojhilatê Ghûtayê tê. Ew Ğûta Rojhilat. Tê ino divê ew xaniyê te, ew zeviyê te. Mebesta wan gerek kesek lê re nebe. Şona wî nebe, boş be, vala be. Ha. Ew xelkê wê pêlankirî bû ino divê ji Efrînê derkeve. Te nas kir. Wexta ku deh rojê ewilî yan heyva ewilî ji şerê Efrînê, wexta me got jî, me got sînorê herî asê, herî bergirî li Efrînê bikin, ew çiyayê li sînorê navbera Tirkiye û Sûriyê ye. Ê gundewarê Efrînê. Wexta ku ew sînor tu jê xwe bikişînî, tu vala bikî, meanto yanî xîza yekê a bergiriya Efrînê tê şikandin. Efrîn weke senter, weke bajar, sentera herêma Efrînê gişî jî, Efrîn weke ku xelkê sivîl tê de li ser hevdu, Nikane bergiriyê bike. Leşgerî tu nikanî tê de bikî. Bergiriyê tê kî derê bikî? Tê li ser sînor û nav çiya de bikî. Û ew çiyan asê ne bi rastî jî. Ya me ne serdema Fransî de şexsek yan di kesek yan du kesa bi sala tê de maye û hêza Fransî gî nikanî ew bişkanda. Te nas kir. Ha ha, eva giş pêlan in bira. Îzen divê xelkê wê derkeve. Ew xanî vala be, ew zevî vala be. Em ê berê wê bidine ku? Divê em xelkê, baweriyê bi xelkê biçêkin, nomandina te li vê de xeter e, metirsî ye. A çi bû cawê cawê pêlana reklama ku hatî kirin, Tevî şer û kuştin û dagirkirin û ew wêneyên bi rastî jî gelkî bi êş nas kir. Ino em ê herin, em ê nêzîkî li Efrînê em ê kampekê rûnin ya em ê herin Helebê ya em ê herin Reqayê yan em ê di sê roj in, hefteyeke, mangeke, hefteyeke em ê vegerin. A di vir de çi çêbû? Di vir de ez dibêm li hev nekirin ka wan bibine ku. Pêlana rejîma Sûriyê bi ser ket wê çaxî. Ne pêlana Tirkî yan Rûsya bi ser ket wê çaxê yan Êranî. Çima pêlana rejîma? Rejîma Sûrê dixwast ino wek xîzeka bergiriyê pêşa bajarokê Nubul û Zehra çêbike beramberî opzisyona Sûrî û beramberî hêza Tirkî a ku li Ezazê dimîne û a ku li Bab li dimîne mentiqa Bab û Cerablus û Ezaz dimîne. Ji ber ku her du bajar ew her du bajar Destpêke yanî deriyê Heleb in, bajarê Heleb bûn û her du bajar jî xelkê wê şîaneşîn in. Nas kir. Fe xwestin ew kampên hanekî pêşa wan her du bajara wek xîza bergiriyê pêşa wan her du bajaroka bin. Her weke qalxan Kerhat Xelkê Sivîl dawîn pirsê mamoste Zekeriya bi kurtî niha berê Efrînê li çi li çarenivîsekî ye? Gelo rewşa wê were çareserkirin yan ne eger te bi kurtî amaje bikî? Rewşa Efrînê ez dibêm taliyê taliyê were çareserkirin lê metirsiya min ino piştî ku were guhartinek bi rastî çêbe û çareserî wê çaxê bêsûd be bo me kurda. Bo Kurdiya û Kurdistaniya Efrînê. Eva metirsiya min e bi rastî jî çareseriya Efrînê girêdaye bi bi çareseriya giştî piştî Idlibê, piştî Rojhilatê Ferêt, piştî ev kêşe gişt xelas bibin çareseriya wê bi girêdaye û ê min ez weke nêrîneke yanî ez bawer im taliya talî dirêj Nêzîk nazanim lê taliya taliyê guhartinek yan peymana Adanak nû wê were îmzekirin. Ew peymana nû wê beşê mezin eger niha 5 kîlometr in pehnbûna wê a kevin wê bibe 10 kîlometr mumkin e yan kêm zêde ez nizanim. Wê sînorê Sûriyê seranserî wê bi Tirkiyê re çi ji Meydankê be ji ava reş li Efrînê heyanî Bigê sînorê Sêmalka wê nifûzê Tirkiyê tê de hebin, çavdêrî nuqatê çavdêrî baregehên Tirkiyê tê de hebin, wê bi rengekî ji renga erê ala Sûrî wê tê de rabe, wê navê dewleta Sûrî tê de rabe, lê bi rengekî ji renga wê di bin desthilatiyeke ino Tirkî de be, dûr nêzîk eva em nizanim, lê beramberî go Herêmên dun vegerin hemê zarê Gelek spas ji bo lêkolînerê Kurd Zekeriya El-Husarî ku tu li gel me bûyî. Gelek spas. Şeva 12 Adarê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li bajarê Dêrkê serdana malbatên her du şehîdên 12 Adarê li bajarê Dêrkê kirin û dayikên her du şehîdên bajarê Dêrkê Welîd Bedrî Şahîn û Hisên Nûrî bi Ala Kurdistanê xelat kirin. Ev roja 12 Adarê me îtîbar kir ev roj roja şehîdê Kurdî ya şehîdê serhildana 12 Adarê. Lano ev şuhedayê dozdehê Adarê cem me bi xwîna xwe nexşek nû ji Kurdistana Sûriyê re pêk anîn û qonaxekî mezin qediya miletê me pêşê xist, ga ser mistewa asta eqlîmî û dewlî û piştevaniya hemî parçeyê Kurdistanê di vê rojê de hat xuyakirin. Xwîna şehîd Kurda hemiya pîroz bê û elhemdulillah va 16 salan serbilind in, serfiraz in ber şeref û namîsê de û ber Kurda hemiya de û Xwedê xwîna wa bi avê de nebê, Xwedê destê Kurda hemiya bike yek. Encumena Xwecihî ya Encumena Şivaniya Kurd li Sûriye li bajarê Hesekê serdana goristanê kirin û qevdên gule li ser gora şehîdên 12 Adarê li bajarê Hesekê danîn. Rêxistina Zaxoya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya salroja serhildana 12 Adarê vejand ji ber qedexekirina kombûnê weke rêkarekê ji bo rûbirûbûna vîrusa korona. Rêxistina Zaxoya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya tu merasîm encam nedan û bi tenê pênc xulekan ê bêdengî weke rêzgirtin li ser canê şehîdên serhildana 12 Adarê rawestan û ew rawestan jî li ofîsa Zaxoya PDKS'ê bi rê ve çû. Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye îro bi fermî nivîsgeha xwe li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê vekir. Ednan Bozan endamê Navendiya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye ji dezgeha Erkê re ragihand ku Partiya Yekîtî îro bi fermî nivîsgeha xwe ya li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê vekir. Vekirina Yekîtiyê ji nivîsgeha xwe re piştî wê yekê tê ku Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê biryara vekirina ofîsên xwe li Rojavayê Kurdistanê da. Îro baregeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ya Rojhilatê bajarê Qamişlo careke din hate vekirin û bi dehan şand û aliyên siyasî û rewşenbîrên bajêr û bibirin rêhspiyên bajêr û heval û hogirên partiyê û endamên rêxistina partiyê bi mebesta pîrozbahiyê serdana baregeha partiyê li Rojhilatê Qamişlo kirin. Îro bi mebesta pîrozbahiyê li Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye şandek ji Tevgera Çaksaziya Kurdî li Sûriyê bi serokatiya hevrêzkarê Giştî yê Tevgerê Fêsel Yûsif serdana baregeha partiyê li rojhilatê bajarê Qamişlo kir, şanda tevgerê ji aliyê serkirdayetiya partî ve pêşwazî lê hate kirin. Herwiha çandek ji Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê jî îro serdana baregeha Partiya Demokrata Kurdistanên Sûriya li rojhilatê bajarê Qamişlo kir û carê serkirdayetiya partî ve pêşwazî li wan hate kirin. Şanda Yekîtî bi mebesta pîrozbahiyê pîrozbahiya dubare vekirina baregeha partiyê serdan kiribû. Malpera taybet bi nexweşiya vîrusa korona belav kir ku jimare tûşbûyên vîrusa korona li cîhanê gihiştiye bêhtir ji 135,000 kesî û jimareya kesên ku jiyana xwe ji dest dane gihiştiye 4969 kesî. Jimara kesê ku tûşbûyî vîrusa korona dibin û jiyana xwe ji dest didin di zêdebûnê de ye. Li gorî amarên roja înî sêzdehê meha Adara 2020an ku li 134 welatan dabeş dibe û kesên tûşbûyî vîrusa korona dibin gihiştiye 135,000 kesî û kesên ku hatine çareserkirin bêhtir ji 67,000 kesî û kesên ku jiyana xwe ji dest dane 4969 kes in. Malpera taybet ya nûçeyên nexweşiya korona belav kir ku tûşbûyê qurbaniyên vîrusa korona li welatê Sînê bi tenê gihiştiye 3169 kesî. Her wiha malperê belav kir ku ji derveyî welatê Sînê gihiştiye 1800 kesî. Kîşwera Asya di asta yekemîn de tê bi 3585 kesî, kîşwera Ewropa 1243 kes e û li Amerîka 62 kes e, Avustralyayê 35 kes e û kîşwera Afrîka 27 kes e û Amerîka Başûr 16 kes e. Wekî malpera navborî belav kir ku heta niha 4969 kes jiyana xwe ji dest dane û ji wê jimareyê 3169 kes li welatê Sînê ye, li Îtalya 1016 kes e, Îran 429 kes e, Koreya Başûr 66 kes e, Amerîka 62 kes e, Fransa 61 kes e, Aspanya 84 kes e, Geşta Ava Yabanê 7 kes e, Yaban 19 kes e, Brîtanya 40 kes e, Iraq 8 kes e, Hollanda 5 kes e, Hong Kong 9 kes e, Avustralya 35 kes e, Almanya 26 kes e, Swîsra 22 kes e, Misir 6 kes e, Tayland 13 kes e, Taywan 12 kes e, Arjentîn 6 kes e, Filipîn 15 kes e. Her wiha di xeşteyên navendên tenduristî yên cîhanî de hatiye belavkirin ku bêhtir ji 67,000 kesî ji tûşbûyê vîrusa korona hatine çareserkirin. Tê zanîn ku afreteke Sînî temen 104 salî ji vîrusa korona çareser bûye. Ji alekî diva Wezareta Derveyê Sînê welatê Amerîka tometbar kir ku biriya leşgerên Amerîkî re vîrusa korona derbasî bajarê Wuhanê Sînê kirine. Ji bo gotûbêjî ango diyarkirina rênmayiyên xweparastinê ji vîrusa korona mevendariya Doktor Ehmed Melek kiriye hem endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê jî Doktor tu bi xêr hatî berî Ehmed Şekî. Teqrîben du meh bêhtir çêbûn, dehî bêhtir çêbûn ku vîrusa korona derketiye ji Sînê. Welatan rêkarên tund girtine ber ji bo rêgirîkirinê li belavbûnê, yek ji wan e ji ku Herêma Kurdistanê niha em lê ne. Lê ez dixwazim tu bidê xuyakirin korona niha gelo hêt qonaxa destpêkê dê her ew vîrusan pêşketin tê de çêbû ji ber de hate gotin ku xwe guhartiye û bi taybetî li Îranê digot du corê korona hene. Xwe korona xwe vîrus kevn e yanî ne vîrusekî nuh e. Lê vîrusê xwe guhortiye, xwe nû kiriye. Di vê fitra taliya teqrîben ev sê mehe dest pê kir. Taliya 2019ê dest pê kir û berdewam e heta niha dor sê meha ye teqrîben. Ve ev vîrus piştî xwe nû kir yanî ew dermanên berê ew weke bê luqahat ê dihatin danîn ew nema feyde dikin li vê veyrosê fe bi tarî tu îlaca wê haliyen nîne. Ev veyrosa nû ya korona nû ya niha bela bîyî ev sê mehe teqrîben mîza wê na ino piştî vê guhortina çêkirî bi gelekî bi lez bi zû bela dibê. Belabûyîna wê bi gelekî bi lez e. Fe ji ber welê niha di xîlalê sê meha de teqrîben pitirê dewletên cîhanê ê dinyayê bela Ser sed dewletî re tûş bû. Ser sed û 120 jî teqrîben çêbûye. Fe ev belabîna wê ya bi lez netîca wê guhortina tê de çêbî, di terkîba veyrosê de çêbî û ew jî mîzek ya veyrosa ye. Ino her demekî veyros dikarê xwe biguhorê. Ew guhortinên wê jî dibê muşkile be. Bi talî anha veyros gihaya merhela Teqrîben bîye caîhe, Munezema Siha Alemî îlan kir, bela kir ku bîye caîhe û mumkin e nîzîk bibe weba jî. Di wan wextê bî weba dibe gelekî bela dibe û wê mirin jî gelekî bi wêna zêde bê. Veyrosa korona weke min gotî veyros ne nû ye, kevn e. Pêştir nefsa veyrosê hebî bi navê SARS berî çend salekî de. Yanî bela bît mentiqê de deverê de û belkî yê pê wêna diçûana pê dimirin pitir bîn jî yê veyrosa Baş e korona. diktor gelek xelk dibêje ti ferq û cudahiya wê ji grîpa normal ya ku her werzekî li gel guhertina werzî bi taybetî zistanê xelk pê dikeve çi zarok çi mezin heftiyekê deh roja bêhtir bi awayekî tund nexweş dikevin û li erdê dimênin. Li gel grîpa normal ya ku xelk pê dikeve çi ferqa vayrusa korona ji wê heye? Rastî ew ferq neqeba wê de heye teban. Belkî kesê yanî yê ê bizîşk bin, yê di karê bizîşkî de kar dikin ew bêhtir wê bizan, nas dikin yanî ev na cudahî di navbêna we de lê weko gotî xelkê adî belkî zehmet bê ser wan a. Cudahiya di nêv we de heye her du jî meselen her du vayros çi ya korona bê çi ya sermaya adî bê ya înfluenza adî bê Her du jî meselen heraretê çêdikin lê ya korona herareta wê gelekî bilindtir dibe ji yê înfluenza adî yanî dike sih û neh û çilî û bêhtir. Ev yek ji ya di duwê koxik di vîrusa korona de koxikekî gelekî hişk e û ziwa ye yanî ne bi av belxem pê têre pêre nîne û gelekî bi xurt e yanî ew koxik berdewam e û ser hev tê yanî ne wek vîrusa tê înfluenza adî ye ku koxika wê ne belkî dûrî hev bê û hinekî pêre av tê ji kepiyê yekî tê Belgem tê ev tiştê henê tu wê dide nîn ya di duwê. A sisê ew gelek êşê dî çêdikê wekû ser êşekî zor çêdikê korona. Belê. Mumkin enfluenza A jî ser êşek sivik çêkê bes ya wêna piçekî ziyatira xurttir çêdikê wê dirkê de û ya çarê jî ino êş di laş tev de çêdibe yanî di adalata de laşê yekî tev têşê di korona de. Belkî di enflu grîpa adî de jî carna jê laş têşê bes ne weke ya korona piçekî xurttir e. Yanî eradê korona hinkî dişibihin yê enfluenza adî bes ferq neqeba wa de weke min gotî Û yê wêna xurttir in, zortir in. Heman erad in dikarî bijî. Erad nêzîkî hev in. Taban eranê pitir hene bes pitirê wêna nêzîkî înfluenza adî ne lê rengekî xurttir tê û cudabîn weke min gotî heye bes yê di karê bizîşkî de dikê pitir wê karê nas Baş e doktor, çawa yek xwe biparêzê ji vê vîrusê? Ji ber rast. Rojane yanî xelk têkiliyê çi xwarin bê, çi pere bin, çi danûstandin bê her her tiştek yanî Belavbûna wê yanî heta çi radeyekê hestiyar e yanî xelk çawa xwe jê biparêzê gelo rast e eger yek destê xwe bidê bo nimûne vê berdaxê yan vê qelemê ez werim dû vî destê xwe bidime de vîrusê wê bira bo min ji werê veguhastin. Tişta giring di korona de ev e ino çawa xwe jê biparêzin çiku heta aniha îlacekî newî yanî ku vê vîrusê bikujê nîne. Yanî îlac bike nîne, çareserkirin heta niha nîne. Ew luqah lê dişixulin, mumkin e mehek, du meh, sê meh êdî derkeve bes heta anha nîne. Veya anha giring ya muhim çi ye em û çawa xwe jê biparêzîn. Taban heta em bizanibin em ê çawa xwe jê biparêzin û hemî tev jî bizanibin, divê di pêşî de em bizanibin çawa bela dibe, çawa digihê yekî. Wexta bizanibim çi bi çi rengî wê bigihê min û ez ê pê bikevim, fe ez dikarim we bi tarî xwe jê biparêzim. Adeten belabîna wê ji kesekî heta kesekî dî bi du rêya dibê. Du rê ez ew xwe rêk e bes bi du aliyata dibê. Adeten neqla wê na dibê weke min gotî te belabîna wê na bi rêya dev û kepî bêvil û çav. Yanî bi rêya exşiyê muxatî di serî de. Çi dev Çav jî? Çav jî teban e. Dev û bêvil û çav. Ev exşiyê muxatî mucered veyros bigihê vana Wê bikeve di xwînê de û bi talî bela bibe û însanê pê bikeve kes. Vêca çi rengî digihê va dirka bi du aliyata digihê van deverê hene. Yanî ez dixwazim bêjim ino bi rêya cild, cildê adî bi rêya dest yek bikeve ser destê wî jî yek pê nakeve, bi nexweşî nakeve. Lê wextê destê xwe bidê devê xwe yan bêvila xwe yan çavê xwe ew vîrusê bigihê wa xîşayê muxatî û yekê pê bikeve. Aliya ku digihê va her sê ciha yê me behsê kirî bi du aliya digihê, bi rêya koxikê, û pişkandinê yekî kesekî pêketî be û nîzîk be û ya di duwê bi rêya dest wan a. Rêya koxikê wextê yek nexweş yek vê nexweşiyê ketibe û bikoxê yan bipişikê nîzîkî yekî be kêmî mitrek neqeba wa de hebe ew bi rêya wa qeteratê avê yê piçûk yê bela dibin ji dev û ji kepiyê yekî bela dibin teqrîben nîzîkî nîv mitrê heta mitrekî mumkin bela bibe bi rêya wa qeterata bigihê kesekî dîl cem wî bê Dikeve ser çi devê wî, çavê wî, bêvla wî na, wê rê mumkin e yek pê bikeve yek. A di doya pê dikeve ew e muşkila niha bêhtirê keza haş xwe dimînin vê nahiyê. Dimîne ya pitir ya bêhtir niha ser bela dibê li dinyayê tev jî bela dibê bi rêya tişta ye. Ew veyros meselen yek pê ketiye û koxî kete ser mêzekî, ser kursî, ser derî, şibake, ser ey tişt di malê de bê yan ji derveyî malê bê, li sûkê bê, li çi deverê bê, ew veyros dikeve ser dimînê sax. Yanî Çend saet e, çend dem ji niha di dîrasatê heta niha dibêjin ji kêmayî ve dor 12 saeta dimînê sax li ser wan ciya, ser wan devera. Fe 12 saeta wextê dimînê. Teban cîna hene mumkin e wextê zirûf nê munasib jê re hebin zêdeyî werî jî mumkin e rojkî du roj sê roja jî mînê. Zirûfê munasib jê re wek ji cemedê û îlaxirî tiştên mueyena ne. Bes bi tirê wêna bi rengekî giştî am. No nîzîkî 12 saeta dimînê sax. Wextê yek distê xwe bidê wan ciya ew vîrus distî wî vedimînê. Wextê desta ve mînê pê nakevê bi nexweşî. Kengî pê dikevê wextê distê xwe da bêvla xwe ya ema da devê xwe yan çavê xwe pê firikand ew vîrus neqilê wî nawa bi talî pê dikevê. Baş. Anha wextê me zanî bi çi rê bela dibê ez dibêjim parastin Hesaniye û xuya ye. Parastina wêna du sê rêya ye. Bi rengekî ya ewil ya pêşî ino yek daîmen haş paqijî hebe distê xwe bişî piştî distê xwe de ey çî mubaşereten bişî çi bi muteherekî bê kuhûlî yan çi bi av û sabînî bê heta dor nîv deqê bişî ev yek. A di duê derê piçekî îzdîham hebe û xelkê hebin kesnê nexweş hebin xwe dûr bike. Yekî bikoxê meselen pişkê ji kêmayî ve zêdeyî mitrekî neqebawa wî de hebe. Û nuqta dî jî ya sisê no divê hinekî piçekî haş tiştnê ew tiştnê şexsî hene yanî yek bikê wek ku meselen kemamatin an lapika li xwe bikê. Rastî ev jî 100% hîmayetayekî nekin bes kulel ehwal baştir e ji tundiyê. Baş e doktor. Min haçine mijarek niha li Herêma Kurdistanê bo nimûne Hikûmetê gelek rêkarên tund girtine ber ew ê ku tê watixê hecir sehî de nehile heta dema 15 roja nîzikî 20 roja Nûka bawa dibêje herine ser nav kesûkarên xwe di rêya firokxaneya ve bo nimûne dewam ragirtine, dewama hikûmetê ragirtine qene qerebalixî çênebe beriya de demjimêrek em dikarin bêjin di demjimêra ha çûn û hatin jî ji îro saet dozdehê şevê ve hate ragihandin bo dema 48 demjimêra. Em biçine Rojavayê Kurdistanê. Di demê ku korona û xelk bijî lev nebine kom û xwe ji hev dûr dikin û ji hev dûr bikevin aheng û ew têne li dar xistin yanê yanê Rojava gelo rast e heta niha korona lê bela nebû ku xelk bi vî awayî lev kom dibe ahenga li dar dixê di heman demê de em dikarin bêjin rast e Ew rêveberiya li wê dirê kariye kontrol bike û di heman demê de Sûriyê jî. Xwe dewletên mezin nekarîne kontrol bikin yanî wekû Sîn piştî sê meha heta karî hinekî kontrol bike hîn kontrolekî tevayî nekiriye. Hinekî kontrol hatiye kirin Sînê wekû dewletekî mezin xuya mezin e û gelek dewletên dî jî yên dinyayê yanî her yek dewletekî Tiştna dike ji bona kêm bike, hinekî kontrol bike bi heys kêm bin edadê wêna gelkî bela nebe. Fel çil Sûrî be û çil Kurdistana Sûrî be bi rastî ew wesailê ku tu kontrol kirinê nînin. Em zanin wadayê Sûrî niha bi çi rengî ye. Fel Sûrî tevahî nînin û li Kurdistana Sûrî jî ew wesailê ku bikaribin kontrol bînin bi rastî nînin, zehmet in. Yanî ew muşkile niha çi Tehalîl, ew teşxîsa wê ya to ku gotî nîhaî hinek tehlîlên xas hene, taybet hene, mirov çikê heta mirov bizane bi yekî re heyan nîne. Ez dibêjim ew wesailê teşxîsên niha li Kurdistana Sûriyê ez bar nakim hebin yanî heke li Sûriyê, li Şamê, li Helebê deverinê dî hebin bes li Kurdistana deverên kurdî ez bar nakim bi wî rengî hebin. We bi talî nenasekî pê ketî an nîne. Yanî Alê teşxîsa serîrî mumkin e hinekî mirov bişexsînin û bizan wê evê hinê pê heye an nîne doktor wê bizanibin. Bes teşxîsa nîhaî mixberî ye û ew tehalîl ez bar nakim heta niha hebin. Rastî niha. Ji ev kombûna ku çêbû deh dozdehê adarê bi xwe kom bû, aheng li dar xistin, her bi her awayekî bê. Xwedê va kombîna de bi rastî xutûret heye. Yani mesela belabîna vê veyrosê heye û ne henek e yanî li dinyayê tevî tu dibînî wê van icraata dikin. Bes li cem me meselen li Kurdistana Sûrî yanî adaroke em dizanin ino xweşî û nexweşiyê me hemî pitirê wê nat adarê de bîn. Fe milatê me di vî dirkê de dixwazê bi rengekî ino hinekî îhtîfalê hinekî va rojê henê vejîn bike yanî pê tirabin yanî bes dîsanê ez ê bêjim weko bizîşk yanî weko doktor Wê pirsê ji te bikim. Şîreta te, irşadatê te weke doktor ji xelkê Rojavaya Kurdistanê de yê ku niha Rojava dimên bi taybetî çi bikin baş e di dema niha de? Tişta me gotî ya bikin yanî heta ku kom kom civîn jî hebin kom hebin yanî di koma de jî bin derkevin kes gelek hev re derkevin jî yanî piçekî hin va tiştê parastinê hebin weke me gotî yek jî Eleqel mitrek neqeba wa û kes nêdî de hebe xastan evê dikoxin û dipişikin. Yek ya di duwê hinekî ev kemamat û lapiko wana deynin di do û hinekî ew mutahîrat in tiştin ev kesê bi va tişta dirabin mefrûd e pêk bînin ew wesailê wîqayê yê besît wekû mutahirek hebe tiştek hebe xelkê bela bikin biheys eleqel hinekî kêm bibe. Bes ya muhim çi ye divê hinkî dûrbînî mesafet neqeba şexs û şexsekî dî de hebe. Gelek spas ji bo Doktor Ehmed Melek endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye. Gelek spas. Mihemed Hemîd lawê Kurdê bajarê Serêkaniyê ku di encama êrîşa Tirkiye de bi fosfora spî şewitî û. Li ser rasperdeya Serok Mesûd Barzanî bo Kurdistanê hate veguhestin û piştre bo welatê Ferensa hate şandin, çareserî wergirt di dema niha de hatiye çareserkirin û vegeriyaye zêdên xwe û di lêdwaneke taybet de ji bo ARK'ê spasiya Serok Barzanî dike û wiha daxivê. Ez li dervayê malê bûm, ez hatim hundir. Qezfe hat kêleka li me ket xwe li cîranê me ket. Ez wargeha agir firiya min ez ketim xwarê. Ez ketim xwarê cîranê me hatin çek ser me şixitandin û reviyan. Guhê di sî me de bimire guhê em bêlin çêtir e. Reviyan. Pê re kê hate rakirin, ranekirin nizanim. Bes wexta li misteşfê min bavê xwe li misteşfê dît. Serok Berezanî aîleta Mela Mistefa Serok Berezanî telefona bavê min kir, got layê xwe bîn Iraqê gamê mualece bikin. Mualeceya min Iraqê nemeşiya, gamê wî rakin Fransa, Fransa mualeceya min meşiya, ez mualece kirim. Saeta Serok Berezanî ya pir pir xweş bê ku ez gihane vê merhelê. Ez dixwazim berî gişkî ez zor spas dikim Serok Berezanî û mekteba Serok Berezanî jî ez gelek gelek zor spas dikim. Li Til Temirê bûm minezima xêrxwaziya Mela Mistefa Berezanî telefona min kirin. Got dikanî kurê xwe bigînî me em kurê te îlac bikin. Em rakirin Kurdistanê li Kurdistanê em du roja li Kurdistanê man. Serok Barzanî telefon min kir bi xwe gel min axivî got bavê Mihemed em dixwazin Mihemed rakin dewleta Haropan Mihemed îlac bikin. Em rakirin dewleta Haropan. Em 102 roja li dewleta Haropa man. Ez tenê li cem Mihemed bûm. Ez rojê Du saetan li cem Mihemed bûm. Mihemed di nava xesteyê de bû û ez jî li hotêlê bûm. Zor spasiya Serok Barzanî dikim ku ez gihandim vê merheleyê ku ez şandim Fransa. Bi vê em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya ofîsa xwe ya Rojhilatê Qamişlo vekir. Xwecihiya ENKS'ê li bajarê Dêrikê serdana malbatên şehîdên serhildana duwazdehê Adarê kirin. Li Til Rifetê çekdarên PYD girtine ser maleke Kurd û xwedanê malê kuştin û şehîd ket û tevaya endamên malbatê birîndar bûn. Lawê Kurdê bi navê Mihemed Hemîd di rêya erkê ve spasiya Serok Mesûd Barzanî kir. Her şad bin.